Jinavendan uçan radyo denge gelden başkodarın heceyi ru 8 gulane 2024 çarşamba Brüksel'e saat 12 Ahmet Şahaz'da hemen uçan ve davi peşkeş vikendem dem azadi are berapoya. Abdullah Öcalan al Suriye da xuyani ekda da xuyani uhad tome da girkere infaze ya Bursa'ya seme henden cezayen disipline daire berapo girtiyenden elli ibrali devlet atık duhaze bevan sücen vina kurda bişkine lazıma gele kurtu gelin Türkiye'nin azadi xwazle hemberi van sücen derve murovine razı bu nişan bidin da ku planın dijmen yen inkar u imhayet tekherin jiber ve tekoşine kemezden jibu bıdavikena tecite u azadi are berapo vedayin inisiyatife bankları Extrema Femurvan en cihane u navne tevekir da ku be erka xarabın u xwes rojek beri rojeke komite ke serbuxa biçe İmraliye Akademiya Zanisten Civaki Abdullah Öcalan be heman armancı tecitali İmraliye veke faşizme penasekir u bank herkezikir ku penga ve jibu azadiyare berapo hadi despekirin ve guherinin serhildani malbatin şehidan akantona frateji be heman armancı xwesin CPT be erka xarabın Bertek nişani bersiva tecite ya vazaret eda hünlü karın vekil tünne be tevbigerin. Parlamenteriden partiye Mehmet Kamaç bersiva vazarete u tecitali İmraliyen Erhan. Mehmet Kamaç bir kıskovan vekil koma mecliseli diji be hukukiyenli girtikan serli vazarete dade u saziyen peyvendi dardaya gud mıkabın hatanha bersiva menne hati edayin. Vazarete dade jiravşa İmraliye agahdare u dve bersiva mebide. Li İmraliye u hemu girtigan mafen girtiyan tenebin pekirin u be hukukiyen pirgiran hene. Evrevşa li girtigan ne tene malbatan girtiyan tevahya gelinli Türkiye ala kadar dike. Edim ruvnu karınlı derveji mafen koyun demokratik bu karbine. Mehmet Kamaç bersiva vazarete dade kudu bejeli İmrali tecid tüneye veke inkara be hukuki u karen kırış binavgir ugur. Eğer tecid tüne be 3 salın brez Abdullah Öcalan bütün havayı bu malbat u parezere xorev ditine nekiriye. Ne bir telefonu ne jirubru gelo 3 saleku tu agari jibrez Abdullah Öcalan naya girtin ne encama tecide girane. Hünlü karın xwele nediti deyinen o inkar bikin. Girtiye ne xweşeneli girtikan muruf demirin. Duhluwane dayika makbule ya 8 sali bir rapore ne rast u siyasiye ateke hata girtin. Mehmet Kamaç birsa hüne hatta kengi kurdan tüne ve hasibinin kir ugut ve ev mesele biriyen demokratik beçari serkirin. Aktore sereke ev mesele ya bengihin ya Türkiye brez Abdullah Öcalan'e tecid süceli diji muruvaniye hüne hesabı ve süci bidin. Xelke Mahmure Qedeqeya hevditine şermezar kir pişti rezgirtine li ser navi girseya gel hevseruke divana meclisa gel Ali Bilehi da xuyani xwent gut mixabın meduh zani ku carekedin se heyvendin hevditina bre rapora Qedeqe kirine em ve yeke şermezar diken ev 25 salın be hemure ure bazan işkenceye kelidi jimruvaniyeli reberapo diken li İmrali işkenceye sistematik elidi jivan işkenceyan reberapo berxwedane ke diruki de demeşandın gelek caran xwesin edici reberapo suyu kaste biken gerek caran xwesten reberapo jehri biken ev yek tezanin ku mixabın CPT'jili hemberi ve yeke pedenge Vezir Türk jidi beje tecitnine mademnine çıma emni karın agahi reberapo bistinin ev yek ne raste u dve demildez agahi reberapo bistinin CPT demaku çuvi Türkiye raporen xweyenli İmrali eşkere nekir ev yek jinayı kabul kirin haji binave cezayen disipline hevditine kut tiken u da asta yekemin de CPT berpirsiyare erişen ise reberapo dijime u tevaya gele kurde bütün havayı ve ne karibin mec reberapo kut piken da xuyani bir duruşmaya bidavi bu. Şeniyen an İsa'ya banga mezikirna tekoşine kir şeniyen an İsa u koçberengiri sipib da xuyane ke tecitali sereber Abdullah Öcalan şermezar kirin u banga mezikirna tekoşine kirin liser nave girse hevseruke peyda an İsa sabri ne bo da xuyane xwente gut tecitali sereber Abdullah Öcalan u cezayen disipline yen derve murovi u derve kanuni naya kabul kirin sabri ne bo banklı gelen heremekir ku xwedili ramane reber Abdullah Öcalan bre xistini biken u der kevin yekane riyar
rızgariya ji zilma hêzên dagirker û çeteyan parastina cewheriye. Sabrîne bû bêdengê hêzên nav netewêrê xistine mafê mirovan hukukî yên li hemberî êrişên faşîzan yên Dewleta Tirk û çeteyên wê jî şermezar kir got hemû êrişê encama tecdîta li ser Rêber Abdullah Öcalan e. Divê Awropa û netewên yekbûyî li hemberî êrişên Dewleta Tirk xwedî helwest bin. Şeniyên Birêcikê û endamên Dem Partiyê êrişa çekderiya li ser avaya Dem Partiyê şermezar kirin. Li navçeya Birêcika Rihayê êrişa çekdariya li ser avaya Partiya Demokrasî û Wekheviya ya Gelan Dem Partî bi xwe pêşandareke girseya şermezar kirin. Di çalakê de ku li ber avaya partiya hatı darxistin tevî hevşaradara jî Dem Partiyê bêrîvan İlkaya Manas gelek kes amade bûn. Hevserokê Dem Partiyê navçeyê Hasan Yıldız daxuyanî da û got keke Mehmet Beyît talanker û xwedî mejiyê çetetiyê Halil Begîk êriş bir ser avahiya me ya partiya ya navçeyê. Namerdên ku vê yekê dikin bi dîroka têkoşîna ya partiya me nizanin. Kevne şopiya me ya têkoşîna ya siyaseta demokratîk ticari rênadê çeteyan. Wê ji niha û pêve jî rênede. Li dîroka vê partiyê binêrin hûnê bibînin ku vî gelî gelek mîna we avête ser sergoyê dîrokê. Hemû jî bi şertên hemî jî bi şermê tên bîranîn. Em li vir in, gel li vir e, em ji we natirsin. Hevserokê Dem Partiyê Bajêr Bekir Karaçalı jî got bila xelkê Birêcikê baldar be armanca wan provokasyon e. Dem Partî nekeve xefika provokasyonan. Hûnê nikaribin encamê bi dest bixin. Eger Mehmet Begît û malbata wî careke din van provokasyonan devam bike wê gel cezayê pêwîst bide wan. Bafê kesî nîne ku aramiya gel têk bibe divê tavilê îstîfa bike. Rêxistinên civaka sivîlên Şirraxê têkildarî Kereseta Lehiyê ya Cizrê Rûdayê de daxuyan yekda li Cizrê di nava du mehan de ev du carin lehî çêdibe û gelek zirarê dide mal û milkên gel. Rêxistinên sivîlên Şirnaxê têkildarî Lehiya Cizrê daxuyanî dan û ji raydarên xwestin ku pirsgirêkên binêsaziyê çareser bikin. Daxuyanî li ber avahiya odeya pişesazî û bazirganî ya Cizrê hat dayîn. Metna daxuyaniyê jî hêla serokê baroya Şirnaxê Roşhat Dîlsiz ve hat xwendin. Dîlsiz diyar kir ku Kereseta Lehiyê her sal li Cizrê çêdibe û wiha got. Lehiya herî dawî bandorlu bi hezaran welatiyên me kir û bi sedan mal cihên kar zirar dîtin. Ev pirsgirêk bi salayê tê jiyîn û ji bo çareseriyê tu gavên mayîn de nehatin avêtin. Rayderên navendî hewl didin çareseriyên demkî pêş bixin. Lê gerek hemberî lehiyan tevdîran bigirin û pirsgirêkên binêsaziyê çareser bikin. Roşhat Dîlsiz di dawiya daxuyanê de got em ê di demeke nezdê têkildarî van pirsgirêkan raporek amade bikin û pêşkêş raya giştî û raydarên berpirsiyar bikin. Cenazeye Gültekin Öztürk, ejaliye polisên Tirk ve hate kuştin hate ve şartın Gültekin Öztürk epêncu heş salê ku dema dixwest derbasî aliyê din ê rê polisê trafikeyê bi motorsikletê lê dabû û giran birîndar bû bû jiyana xwe ji desta. Gültekin Öztürk pêncu heş salê bû şeşê gulanê dema xwest li bulvara Dicle kent a navçeya Peyaza Amêdê derbasî aliyê din ê rê polisê trafikê yê bi motorsikletê lê da û giran birîndar bû bû jiyana xwe ji desta. Öztürk bandora lêdanê xwîn çûbû ser meciyê wî rakirin beşa lêrênîna awarte yani xweşxaneyê lêkolîn û perwerdeyî ya Gazî ya Şargil piştî du rojan jiyana xwe ji desta cenazeyê wî li goristana Yenîköyê hate veşartin. Mamosteyên zanîngehê li dijî girtina hempîşeyên xwe nerazî bûn nîşandan. Serokê zanîngeha Helepçeyê Doktor Mihemed Kamil ji sedema ku mamosteyê zanîngehê Usama Eşref li ser medya dijîtal rexne lêkirine bi tuhmeta teşhîrkirinê giliyê wê kir. Li ser giliyê serokê zanîngehê polîsan duh mamoste Usama Eşref girtin bi çavan te. Mamoste û karmendên zanîngeha Helepçeyê jî li dijî girtina hempîşeyên xwe bi çalakeke nerazî bûn nîşandan. Îro jî li ber zanîngeha Helepçeyê beşek ji mamoste û karmendên zanîngeha Helepçeyê bi tevlîbûna xwendekarên zanîngehê girtina Usam Eşref şermezar bikin.
Di qezaya trafîkê de 12 kes birîndar bûn hat ragihandin ku qeza trafîkê li ser rêya Serekeya Barzan ya nêzîkî taxa Şunduxa ya li parêzgeha Duhokê çêbû du wesayît bi hev ketin. Di encama qezayê de zarokek 13 salî jiyana xwe ji deste û 11 kes jî birîndar bûn. Birîndar rakirin nexweşxaneya. Jinên penaber rastî nijadperestî zext û tacîzê tên hevseroka Komaleya şopandina Koçê Göçîster Kamîle Kandal têkildarî pirsgirêkên jinên penaberiyên li Tirkiyeyê axivî got di 10 salên dawî de gelek kesan koçî Tirkiyeyê kir pirsgirêkên koçberan bûye mijareke Serekeya welayît. Jinên ji welayetê xwe koç dikin hem li welatên xwe rastî mêtingeriya kedê hatine hem li koçberiyê jî rastî mêtingeriya kedê tên. Ji bo jinên koçber pirsgirêkên bê sînor hene. Li Tirkiye jî jinên koçber piranî li qada tekstîlê û fabrikayan kar dikin. Li her du cihên kar rastî tacîza devkî û fîzîkî tên. Rastî êrişên nijadperestî tên. Bêyî temînat, bêyî qeyîdkirina fermî kar dikin. Mixabin nikarin deng jî bikin. Kandal da zanîn ku jinên penaber li Tirkiyeyê xwedî nasnameya penaberên demkîne û got ji bo wê jî ew nikarin zûdeyê ji gelek mafan bigirin. Divê Wezareta Kar û Ewlehiya Civakî tedbîran bistîne. Li aliyê de mêtingeriya li ser zarokên penaberan heye. Zarok weke karker têne bikaranîn. Ev pirsgirêkek ciddiye û divê tedbîr werin standin. Kandal herî davî got fereseta heyî ya civakê û nêzîkatiya nijadperestî bingeha pirsgirêkan e. Penaber nikarin biçin qereqil û saziyên dewletê û gilî jî bikin. Li Tirkiye statuya penaberiyê nîne statuya penaberiya demkî heye. Divê em dewletê û saziyên dewletê neçarî gav avêtîne bikin. Nûçeyame dawiyê Meclisa Şaredariyê bi yek dengî biryara vekişîna Derkapê da. Bi salan desthilat AKP MHP li hemberî Xwezaya Kurdistanê di nava şerekê qirkirinê û talanê de ye. Di ser navê hilberîna Ceyranê bendav avakirin, kanî û rûbar zuxa kirin û taraza di nava Xwezaya Kurdistanê xirakirin. Bi sedan kanê madenan vekirin, bi hezaran dar birîn û daristan şewitandin. Li Dêrsimê ji 7 salin dewleta Tirk li ser navê tesîsa veguhestina sergoyan hewl dide Xwezaya û mekanên muqaddes di nava Çopê de bihêle. Ji bo vê projeyê wê bi hezaran dar bihate birîn û gelek cihên pîroz zarareke mezin bi dîtane. Şeniyên Dêrsimê 2 salin nerazîbûna xwe ya li hemberî vê projeyê nîşan didin û li ber xwe didin. Di hilbijartinên Sûyiyekê adarê de jî namzedên Dem Partî destşan kiribûn ku heke ew ji vê projeya vekişin û destûr nedin ku Xwezaya Dêrsimê were talan kirin. Meclisa Şaredariyê îro bi vê armancê li hev civiya. Endamên Dem Partî, MHP û CHP ji bo îptalkirina vê projeyê deng bikar anên û biryardan ku ji projeyê vekişin. Li ser biryara Şaredariya Bajêr platforma derhêlê ya çayê sor daxuyanek nivîskî da û di daxuyaniyê de hat gotin têkoşînamaya 7 salan ya ekolojî, dîrûk û nasnameyê bi ser ket. Belê gudarên jeyî rûjeyê em hatin dawiyan û çên xwe heta sibê bi menên xweşiyê de dem baş.